Ji ber pêgîrnebûna biryarên Wezareta Saxlemiyê û Encûmenên Wezîran di demê heyamekî de nêzîkî 70 dermanxaneyên sînorê qeza Berdereş bi biryareke Wezareta Saxlemiyê hatine dayêxistin ji ber ku bi serpêçî ev dermanxaneye karê xwe dikin. Li gorî biryara hikûmet û Wezareta Saxlemiyê divê tu nojdarên dermansaz dermanxanan bi rê ve bibin û harîkarên dermansazan û karmendên saxlemiyê rê bi wan nahête dan evî karî bikin. Wê yekem pêngava hikûmetê li sînorê Berdereş hate destpêkirin û ta niha pitir ji 70 dermanxane li vêre hatine girtin. Di niha jî da li nexweşxaneyên Berdereş zor bi kêmî derman bi dest nexweş û welatiyan dikevin. هاتی مال عانەکە دەرمانێک نییە شروبێک نییە چشتێک نییە هەر هەبی دەلێ هەر لە دەرێ دەرێش سەیدەلەکانیان هەموو قەپات کردیە. بە خودێ بکەفتە سەرێ باشە بەس نە بەو دەرەجەی ئەلعانەکە هەر نمایە بچی بشگەڕێی نییە بکڕی لە بەخۆت ئەرێ وەڵا عالەم هەموو مەحتەلە ئەلعان. Welatî dilxweş in bi vê biryarê çunkî gelek caran neçavdêriyeka zor li ser van dermanxanan hebû lê ew jî dixwazin çareseriyeka din ji bo vê rewşê bihête dîtin. Bila hemû cê bigirî. Em li gel in bila seydelî da bixirê bes bedîlî hebî. Bedîlî hebî tu li bo feqîran. Baş ew bi seydelî dayê xizê em bisimo çên derê ya kadê. Bisimo çên derê xesetî ji bê derman e. Bo dîvdaçûna vê pirsê me dixwast daxuyaniya Rêvebera Kerta Saxlemiya Berdereş werbigirîn. Herçende li cihê karê xwe ya berhev bû lê bi hêceta nebûna demî nexwast daxuyaniyê bidetin. Qaymeqaymê qeza Berdereş jî li cihê karê xwe nebû. Bi tenê ew çenda diyar kirin ku ev biryare hatiye cêbecêkirin û careka din rê bi harîkarên dermansaz nahête dan dermanan bifiroşin. Li sercemê pitir ji 80 dermanxaneyên Berdereş niha bi tenê 10 dermanxane rê pê hatiye dan ku karê xwe bikin. Yên din jî nikarin dermanan bidene nexweşan. Û harîkarên dermansaz jî niha li hêviya çareseriyekê ne ji bo vê pirsê û ew dixwazin li hemî deverên dîtir ev biryare cêbecê bibîtin nek bi tenê li Berdereş. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.